Destpêkê de ew ewel weke şano a destpêkê de ez bi kurdî şixulîm, ez bûm Ahmed Remo bû û Mujahid bû. Me zehmetîk dît heya ki inu me ew wek perwerder dikirin û carna jê kelîmet wek gotin gotin heya ki inu me em em pê re wilo rastîn pişkî zehmetî me dît. Û ev di mehrejana teban a yekemîn a mehrejana yekta li navenda Mihemed Şêxo wê şaxê me qedimand ew mesrehya xwe. Bi rastî mamoste yanî aneka ê nivîskar şanoyekê datîne ew dikare bêje ew şanoya wêjeyî ye. Yanî wêjeyî ye. Wêjeyê datîne. Bes gava ki ino yê kengî bibe wek dibêje hunerî ê ê derhiner bê ê rajê şanoyekê wilo karibe xwe tê de bibîne. Gava ez xwe tê de ez ê çilo bibînim, gava ku ez karibim ino ez dixeyilînim bê ino ev şanoya hanê ê ser dikê çawa bi çi rengî bê pêşkêşkirin. Îca bi rastî ez heya aneka min xwe nedîtiye ez bi ê nivîskar e wilo ser xetekê dimeşim. Ez daîmen dibînim ino yanî ewaya danî û çû. Ez ê divê tiştin hebin Wek dikaribê ji derhêner nivîskarê li dûayê ji wê şano re. Ez dikim, ez amade dikim, ez e'dad dikim, ez tewlîf dikim, heyat ez karibim ez ser dikê wê şanoyê çî bikim. Çima divê nêzîkî civaka min be, divê nêzîkî ramanê min bin, ez tiştê ez dixwazim ez di vê şanoyê de. Te anî bala min şanoya a E'dad Şikeriyê di xetê wê na hebûn. Xetik jê şagirt dirin medresê, Û xetik jî ino şagirt divê îhtîmamê misilman her bi û tişna din bike û ew textor tê de hebû. Xetikî reîsî bi rastî murkamil a textoriyê min raştî min got avaya şixulê yanî xeta wê ne ne lazim bû û ji wê di wê şanoyê de. Derbasî şano bû. Rabû min ew ya ê ê nivîskar daniyê ji heqê wî nayê çi deyne. Du fikra deyne, sê fikra deyne, 20 fikra deyne ê min fikra ki ji min lazim e. Ez dixwazim min raşt wê fikra hanê min e'dad kir û min hat qediman.